Merheba ji we re. Ji bo avakirina şexsiyeteke Kurd û rewşenbîriyeke kurdewar, derî dergehê me zimanê kurdî ye. Xwendina bi kurdî, nasîna çand, huner, dîrok, wêje û folklora me ye. Ez Kurd im, divê wek hemî neteweyên dî bi zimanê xwe bixwînim, dê ez ê jî bikarim hişmendiya xwe berfireh bikim, piştgiriya nivîskarên Kurd bikim, berhemderiya Kurdî teşwîq bikim û qedrê qelema Kurdî bizanim. Ehmedê Xanî dibêje qedrê qelema me bête zanîn. Cegerxwîn jî pê re dibê xwendin nebe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Ev tişt hestên min berz dikin, bilind dikin û pê re perwerî dikin. Motîvasyona min neteweperweriya kurdî ye. Bi kurdî bixwînin.